Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Temaşevanên ezîz, vê hefteyê di bernama Tecrübeyî Heyat da mêvanê me Xalê Ebdurehman e. Li ser heyata wî, li ser jiyana wî em ê xeber bidin pê re ka heyatê çi derzê pê daye hînkirin û çi tecrübeyê pê daye hînkirin. Ji zaroktiya wî heta vî çaxî çi dîtiye em ê jê bipirsin, ew ê jî ji me re înşallah behs û qala van mesela bike. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn bi xêr hatine. Xwedê ji we razî be. Çawa in baş in? Elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Teşekkür dikim. Eûzûbillahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Selatû selam li ser Xuda û Resûlî wî, alî û eshabê wî, ehlî beyt, beyte malî û ezwacî û zewcatî wî be înşallah. Ez Kerem kin behsa heyata xwe bikin pêşî ji me re hûn li kê hûn ji kê derim eslê xwe zaroktiya we li kê der derbas bû? Belê em eslê xwe eslina em xelkê Batmanê ne. Feqet bavê me rabû hat alî Bismilê. Îcar bavê min jî mela bû li her gundî geriya em li gelek gunda geriyane. En son yanî di xwetala min li gundekî ewkê gundekî Mazî Dax da gundê navê Kurmancî Zizinê ye. Xwetala min li wir da piştî wî bavê min em enkî mezin bûn em emrê me çû 6-7 salî em hatin Koselî gundekî nêzîkî Bismile. Bavê mela li wê dira bû lêra meletî dikir. Û aîla me ji ewilî ve sulala me aîla me alim bûn. Ji hevdeh ve ji hevdeh bava heta aneka giş alim in. Heta yanî heta bigê ez ne alim im feqet ji min û berzotir giş alim in heta hevdeh bava elhamdulillah giş alim bûn. Îca bavê min rehmetî jî ixtiyar bû em li gund bûn feqîrî derbas dibû zekatî bû û malûm bû gundî jî pir zêde mineta xwe li mela dikirin. Ondan sonra em ji Kosilê rabûn. Em çûn Çeqelê gundekî nêzîkî Bismile. Ji wê de Hesîne Mirazî 10-12 sala man li wê de jî bavê min mele bû, melê gund bû, alim bû. Yanî xelk ji me razî bû elhamdulillah. Em çûna ku jî yanî gundî ji me razî bûn, cîran ji me razî bûn. Îca li Çeqeliyê li wê dera melek hat ser bavê min. Wexta ku gundî ji me piştî ku dixwazin ku rabin ku me ranebe îca mele tîn ser me re. Îca mele Sulhedîn hebû anîn li ser bavê min, bavê min rehmetî rabû em ji em ji wê dera em rabûn em hatin Êgincê. Li wê dera emrê min bû 18 sal. 18 sala min li Êgincê ma gundekî nêzîkî Bismil bû. Em li wê dera jî bavê min dîsa alim bû, mela bû û meletiya xwe dikir û Bi zekatê îdare dikir yanî başqa tişkî gelirat tune bû. Yanî ji xwe pir zêde ewa mela melê berê yanî ê ku berê ê kadrolî bûn li ser zekatê bû. Pir erd û tişt destê wan de tune bû. Kadro jî tune bû. Gunda sabît jî nediman pir zêde tiştî wisa jî nediketin nav em bêjin ku erd bikirin yan bêjin tişt miştê wisa bikirin ne wisa. Belê. Yanî îdare li ser zekatê başqa tiştek tune bû. Û piştî ku li Erhasilî îdarê ser zekatê û piştî ku em bayê min rehmetî jî extiyar bû gund jî hindik mabûn ku xera bin artık yanî gundiya xelera bû. Mela rat kir ji gund rat kirin. Lewê ji wê dera jî bayê min got em herin Diyarbekir başqa îşaretê min bi ku de birevin. Em rabûn hatin Diyarbekir li vê dera. Di 68 de em hatin Diyarbekir. Li vê dera jî bayê min rehmetî jî sala wî nema bayê min rehmet kir. Pêşte razî be. Pişik bavê min rehmet kir artık toka toka malê ket stiyê min. Ez jî 17 18 salî bûm. 18 salî bû berê. Toka malê ket stiyê min bajarê Diyarbekirê. Ez bi tenê bûm başka kesî min birakî min tenê bû ew jî ji me ayrî bû. Velhasilî kelam piştî ku em hatin Diyarbekir bavê min rehmet kir. Piştî rehmetê toka malê ket stiyê min. Îca piştî ku toka malê ket stiyê min Eskeriya me hat 19 sal. Barkî giran. Barkî giran eskerî belê û di malê dê zilam kes tune bû. Wê wextê hevkeşkê min hebû ora mî başqa law jî kes tune bû. Wextê wextê ez çûm eskeriyê di malê de kes tune bû. Da pîrek û yanî kulfet û da qîz malê başqa kes tune bû. Rastî ez çûm eskeriyê me li wê me du sal eskerî kir. Dayê jî rehmet kiriye. Dayê li heyatê diya we. Na diya kulfet rehmet kir. Ana diya we. Diya me ez ana mesela diya xwe jî bêjim. Piştî ku hatim çûm eskerî ez hatim diya min rehmetî ket xwar yanî nexweş bi ket felc bû. Ji navê berzê bû felç. Piştî ku eskerî ez hatim û cem wî ket û ket nav dest û pira emrî 20 salî ye. Û ji navê berzê felç bû. Ez bi tenê me. Werasî kelam xizmet min dikir başqa ti kes tune bû. Ji navê berjêr felç. Werasî kelam xwe teala dam kir 15 sala me xizmet diya xwe re kir. Diya min erdê felç bi şev sê şena xila min diya xwe dixist qicaxa xwe min dibir derve min dibir tanî. Yani ez şexsê min tenê. Piştî xwe teala zaroka da elhamdulillah Muharrem û Ekrem û Silêman û Muhammed xwe teala wan da elhamdulillah mezin bûn. Ji ewil vê jî elhamdulillah em na misilmana de bûn yanî ewilî misilman qapalî bûn. Mesela kulfet diya zaroka ji ewilî vê jî çarşev bû heta ku rehmet jî kir çarşev bû. Belê elhamdulillah na yani na mere kesî başça tişt nebû. Ji nesleka wisa tên. Mela ne û Belê giş mela bûn. Ondan sonra Xebata we ser bi çi bû xanım? Xebata min jî wele min ewilî ez cem doktora dişixulîm di Arakî de cem Rotgenciya dişixulîm. Piştî wî werhasî kelam min bêje cem doktora şikî dernakeve ez rabûm çû min erebek ji xwe zebze erebesikî kirî. Me çû ji halê zebze meywe dikirî me kuşta digera me difirot me bi îdara xwe dikir. Piştî wî me werhasî me ji xwe dikankî vekir li ewkê li Eşêfçîlê re. Li çarşiya Şewitî ez û westakî xwe bi lawê me tam bû. Ez selamên xwe jê re jî şînim ana li Ewropayê. Hem lawê me tam min e hem jî zavê min e xwe hem jî li vê dera ye. Selamê xwe jê re bêjim. Xwe Teala selametî bide înşallah. Em bûn ortaqê hevdû me dikan vekir. Salekî du sala li vê dera jî me mêze kir îdare nabe. Em sê mal bûn. Sê mal ser dikan. Em ser dikankî bûn belê. Li vê dera jî me mêze kir îdare nabe. Rabû me dikanê devrî wan kir. Gole piştî ku îdare nabe. Dîsa min tekrar îda min dest bi erebecîtiyê kir zebze. Bi erebetî min zebzeytî me îdare kir. Zarokê negihîştine te? Zarokê zarok negihîştine min. Rastî kiram piştî ku me dest bi erebê kir daha zarok mezin bûn. Piştî îca me dikan vekir. Belê ca li win gund gund geriyan û milet qîmet tê dida mala bi texmîna min ewsa berê. Wele wextê ku zemanê zekatê nehatana xelqê ji mela hez dikir. Piştî ku zemanê zekatê dihat Milet ku zekat nikar nikar nedana jî mecbûr didan ya bi yekî azizî dikirin. Îca rojekî bayê min rehmetiye wa li hewşê derîskê rûniştiye wa bi rûniştiye wa li sirmîş dibe em nê min jî wexşê 17 18 salî bûyîna berê wî havî min got baba çima te xwe sirmîş dibî sirmîş nebe xwedê mezin e falan. Min îşekî li got law ma got ez extiyar im got tu jî biçûkî got ka em ê bi ku derba gund jî xera dibe em ê bi ku diherin. Ez vegirê min got baba min got piştî xwe min got mezinkî min heye ji wî mezinî me mestir kes tune xwedayê alemê ye piştî ku ew heye çima te xwe şirmîş dibî îda emrê min 18 19 salî bû vê gotê ji bavê xwe re got îda xwedê rehma xwe lê ke înşallah heta ku rehmet jî kir zaten bavê min di emeliyatê de çû prostol emeliyatê de kansêr bû ji emeliyatê derneket Berî emeliyata xwe jî gula wila gotina te pir xweş bû. Yanî heqeten jî çok şikir çok şikir yanî. Min got min got baba çima te xwe şirmîş dibî? Piştî mezinkî min hebe ji wî mezina jî ji wî ya mestir kesin hebe. Çima te xwe şirmîş dibî? Rastî em rabûn hatin Diyarbekir piştî wê hawê. Yani em ê hinek dijî di ser heyata gund û em bêjin di bîra we de çi maye? Yani hûn gund gund hûn digeriyan we pir xelqa dît, we pir mileta dît, we pir gunda dît. Tiştê ku we ji bîra nekir çi hebû? Zehmetî çi bûn mesela? Wele zehmetî li gunda heqeten jî îdare bû. Yani îdare pir zor bû. Özellikle însanekî mesela ku li gund de ku milk û ereziyê wî tune bûna û Gelirkî tune bûna pir zor bû. Îca ê me elhamdulillah axirê ku bavê min alim bû ku yanî zekat xelqê da bi zekatê xwe îdare dikir. Yanî aslında tiştê ku li gund zor tunebûn zor bû. Û gund jî pirê wan destê axalara de bû. Gundê axalara bû. Axalara jî pir hukmê xwe li serê gundî hat kirin. Hûna seyê ku nat ku nat hesaban wan ji gund derdixistin. Îca ê alima ê mela zû bi zû nikar wan derxistana. Heta ku pir ji wan az nebû nikar wan derxistana. Yê îca ba min rehmetî jî wexta ku mêze dikir erê ku va jê ji wan jê az bûne tedî hemen radibû çi gundkî dinê sway gundî. Îca ba min rehmetî jî hatî bû. Baqil bû, zane bû, cesaretlî bû. Yani mileta kesî nekişand. Min xeberdana we birê qusûrê nenêrim. Gunda tedî hinkê însan hene. Pir zêde eleqa wan camî ve tune, pir zêde eleqa wan mala ve tune jî. Gavê ku hinkî nexweşî çêbû ji mala ji ewa tedî ew derketin pêş û ji bo ku mala ji gund derxin wê ew ê dikirin. Hebû yanî li gund? Na me bi xwe nedî yanî bi arakî de ku min got li Çeqelî li wê dera Gundiya ji bavê min az bûn gotin raba bavê min jî ranebû rabû meleke anî ser bavê min. Wê dera bavê min kî zorlik kişand. Îca min ji wê dera min rabûn hatin gundekî din ê li wê dera bavê min bû melê wê dera. Li gunda te dê mesela yekî ku mala wî hebe û çend dolim erdê wî hebe, baxçekî wî hebe. Ji xwe ewa gunda ev e. Cem mele ku xanî jî tune bû. Xanî jî tune bû belê. Xanî jî tune bû. Yanî ew li ser zekatê bû. Ku hineka xêra xwe zekatê da wan da wan wele îdara mela ser zekatê bû başqa tişkî tune bû. Werhasilî kelam. Hûn jê pir memnûn man kîja bû? Wele em temamê gunda jî memnûn bûn. Gişî gund yanî ji bavê me hez dikirin. Bavê min însan bi sebeb ku baqil bû yanî tiştê yanlişî nedikir. Û wezîfe xwe dikir serê sibê heta berê camiyê de bû. Yanî zana Xwedê zane ez li gund bavê min nexweş bû ez li odekî bavê min rehmetî li odekî bû. Îca bi şev zana zê bi şevê li sê nexwe re çûm li ber pazê li bavê xwe mêzek min dû bavê min eceba heyata wî çawa ye. Mêzekî ya li ser Quranê dixwe ya Quran dixwend ya li mêz dikir. Yanî min bavê xwe di xewî de nedî heqeten. Wextê heta ku min li gund bûn nerehet bû jî dîsa jî yan li ser limêjê min wî didî wexta ku min serê xwe dixist bajê û yan jî li ser Quranê min Quran dixwend. Îca wî minasebetê ku bavê min ser teqwa bû xelqê bavê min hez dikir asina kesî jê ezî nedikir. Feqî feqî hene ji xwe li gunda feqî pir hebûn wê çaxê. Em zarokê gund hem jî belkî ê ji derve dihatin. Bavê min rehmetî desa zarokê gundiya dida. Ê derve tune bûn nedatin. Dersa rojê yanî biçûna kîja gundî en az 15 20 heb 30 heb zaroka dersa Quranê dida wan. Yanî mutleqa feqî wî ji gund hebû li fayê derve tune bûn. Dersa Quranê dixwend serê sibê heta evarê dersa zaroka dida. Piştî ku dersa zaroka bidanê îca Quran dixwend. Werhasirî yanî mesuliyeta wî bi camiyê vebû, bi Quranê vebû û dersa zaroka başqa tu îşkî wî tune bû. Ya tabii ya wexta ku zemanê zekat jî bahta nehavînî û çû ser mêncera çû ser zekatê ji bo zekata ku ji bo îdara xwe çû zekatê ji wan ji gundiya dixwest berê. Îca çi nesîheta li we dikir, li te dikir? Em bêjin tiştê ku ji bîra te naçe, filan tiştî ji min re digot, awa bikin, awa bikin. Ê wele ba min rehmetî daim digot, digot bi misilmanan re bigerin û bi ejderherî camiyê hez bikin û ji însanê misilman hez bikin û digot însanê teqwa re hez bikin yanî bi însanê teqwalî bi wan re bigerin bi însanê nebaş re negerin. Yanî hinek însanan mesela ez vana digeriyam dixeyî digot çima ez van însanan digerim van însanan nebaş in mesele. Yanî her dema şîreta wî ew bû yanî elhamdulillah. Ya ji ewil ve jî ane ê min şexsê min nabîram ku min mêj nekiriye. Nabîram emrê min ne şeş heft salî bû min dest bi limêjê û dest bi Quranê kiriye elhamdulillah. Ê tabî min ilmê rezê nexwend. Were geç çûm çû. Min çend sal li gund jî xwend berê li barê cem apê me li Silêman hebû. Em zavên bû em jî pismamê me bû. Min li barê gundekî balî bi Çinarê ve li wê zira jî min dixwend. Em feqî pir bûn wele em 10-12 feqî hebûn. Li wê zira me dixwend şeş heft sal me xwend feqet sonû jî piştî ku bavê min rehmetî jî extiyar bû mêze kir ku îdare nabe. Yanî ku ku negihîjimê ew bi tenê jî îdare nedikir. Rabû mecbûr dîsa em hatin malê me de zêde xwendina zêde me nekir. Mekteb tune Mekteb min nexwend mekteb wexт zemanê me mekteb tune bûn. Yanî gundê ku em em çend gundê ku em geriyane Li van gundên me mekteb tune bûn. Sene di elî altî de, elî yedî de mekteb yanî mekteb wan dira tune bûn gunda. Ê we xwendin hîn kir qe hûn? Ê wela ji derve ve me ji xwe re elîmên yazî mazî Tirkî yanî me mekteb em neçû mektebê. Yanî jî dîplome jî min xarîcten stend. Belê. Stend e xarîc. Me xarîcten stend belê. Yanî muheqeq pir zehmet bûye ku we emrekî hê 17 18 salî de bavê xwe Belê. Hinda kir û piştî wî ewa malê ket ser we. Toqa malê ket ser me. Belê îca piştî wî îca toqa diya min û ku nexweş bû û ku fercî bû ket ser min. Û 15 sala min li erdê me diya min me li erdê wî xwedî kir. Îca piştî ku diya min rehmet kir îca Ekrem dor tarixê de. Za zarûyê we îca we wan çawa mezin kir? We behsa xwe û bavê xwe kir? Bavê min însanekî aqilba giran bû yanî. Min got bavo tu çawa yî? Serê sibê heta werê ez li ber rûniştî bûm lê min ded kir min digot bavo ka dûma te çawa ye? Nexweşîna te çawa ye? Yanî min siya min lê dipirsî. Ya piriya ku min lê dipirsî az bû digot ba digot law bes e ka tu dibê çi? Min dikir min pirsa wî dikir, pirsa halî wî dikir. Yanî bi sev ku nerehet bû îca azî dikir digot bes e digot ka Yanî ji bo bavê xwe jî û ji bo diya xwe jî we wezîfa xwe Wezîfa xwe kir berê elhamdulillah. Elhamdulillah. Yanî min bavê xwe jî jê digirtiye. Bavê min Di arekî de nexweş bû, min wî da pişta xwe, min bir hetanî ser cadê ku em bibin doktor, min wî da pişta xwe jî bavê xwe rehmetî. Min diya xwe jî hilgirtiye wele, min diya xwe di arekî de mala zavekî me li madenê bû, îca diya min felç bû li erdê bû. Min diya xwe da pişta xwe, min bir xist trênê, di trênê de jî em çûn madenê, li wê dira jî min diya xwe da pişta xwe, bi qonaxa 200-300 metreyî min diya xwe berzo biriye mala Mala xwe xwe. Tiştan bû. Yani min bî li girtina xwe min îftîxar dikirim fedî ez ana ez fedî dikim ana ku vî şeklî tîm qarşê xwe ez fedî dikim. Fakat min wê min fedî nedikir. Min diya xwe da pişta xwe û îca diya min şîşman bû gir bû jî dirêj bû. Îca nigê wiha çûn dihatin jî xelkê wa cana li mêze dikir îsa min fedî nedikir yanî min îftîxar dikirim. Min diya min digot diya min nenî xelkê bê çima. Îca qonaxa zaten madenî we dîtî madenî piriya ku bilind e. Ji îstasyonê hetanî 200-300 metre min diya xwe min hilgirt da pişta xwe min bir mala xwe xwe. Îca wexta ez hatim jî dîsa min da pişta xwe manî jêr. Yani elhamdülillah me heyat yani me heyata min di ber xizmet diya min bavê min de derbas bû elhamdülillah. Belê. Vî zemanî çawa ye ji bo qîmeta dê û bava? Acaba heye weka wê çaxê qîmet? Yani yani ez ne aile tenê de yani tamamê civakê tamamê ana ew xizmet tune ye ana ew xizmet kes nikare bike. Yani ana ez hinek kar dibêjim ku wî xizmetî kiriye însanê ana hewa şoq derbas kin bêşta tepez sal te li erdê xizmeta diya xwe kir. Îca diya min ji navê bezêr ferz bû kompîle. Belê. Yani nik tune bûn. Min hê da pişta xwe di birûtanî. Nexweşîn heye û ferz. Nexweşîn ayrî ferz ayrî îca giran bû jî. Îca yanî bû îca ne salekî ne do ne sê 15 sal min diya xwe bûye hewayî li erdê xwedî kiriye xizmet kiriye. Ê tabî kulfet jî xizmet dikir kulfetê min ew jî baş bû. Ew jî qîza Şêx Ehmedê Şoş bû belkî we nas nedikir ew jî alimê zemankî bû. Kulfetê min qîza wî bû ez zavê Şêx Ehmed bûm. Yê tabî însanê esilî jî pîreka esilî be nikare xizmet neke nikare yanî caba zilamê xwe caba xesiya xwe nikare bide kesinlikle. Însanê ku esilî be mutleqa wezîfa xwe dike. Îja ewî jî xizmet kir heqeten pir xizmet kir ji diya min re û dab keşkê min jî hebûn ewan jî pir xizmet kir û qederê 9 sal ewan jî xizmet kir. Yani elhamdulillah li qarşî Xwedê ez im di huzûra Xwedê de ji bo xizmeta diya xwe bavê xwe min tu qisûr neştiye. İnşallah ew ê jî li wê dinyayê wê ew ê ji te re bikin wê şefaetê Îja belê îja daim diya min ji min dua dikir digot ya Rabbî Digot tu car tu perîşan nebî. Digot tu car mûyê spî nekeve canê te. Digot tu nekî Xwedê bide te. Êvarê ew cana zê ku ez ez serê spî wexta ku ez çûm, ez çûm destê diya xwe min destê maçî dikir, ez çûm çûm îş. Êvarê wexta ku dihatim ez dîsa çûm destê wî. Îca rojkî yek pîrekî yekî extiyar hat hat mala me îca wexta ez hatim ez çûm destê diya xwe. Min vegeriya ser diya min got Fatma law got xê Abdurrahman çûye cîkî ji misafiriyê tê. Got na wele got Abdurrahman lawê min got daîm tê destê min. Serê sibî jî tê tê destê min, êvarê jî tê tê destê min. Yani elhamdulillah me wezîfa xwe daqê dû bawa de me wezîfa xwe inşallah ebdî me mesuliyet daxsiye bere. Xatî jî rehmet kir. Xatî rehmet kir bere. Me sayîn kir. Xwedê rehma xwe lê bike. İnsan pir sal sal. Levê? Çend sal e rehmet kiriye? Baw sê sal in teqrîben em de qediya. Ew jî elhamdulillah ew ew neket şoş lema beyn xalemesî derbas kir û sê roja faqot de ma roja çara xwe teala emanetê xwe sen ewî pir eziyet kesî di ber de nedî ewî çimkî ewî xizmet ji Xwedê re kiribû û ji diya min re kiribû xwe teala wî nexist ber dest elhamdulillah. Yani heqeten ez vî tiştî dikim ev dîm însanekî ku ji diya xwe bavê xwe re xizmetê bike û tu car perîşan nabe ne li dinyayê ne li axretê. Hena ê min ez ji qelb emeliyat bûm Yani wexta ku roja ewlî ku ez ji emeliyatê derketim yani min nizam ku ez emeliyat bûme. Mesela gedê min Silêman jî Qasim bû digot baba wele digot heyret doktor ma bû heyrî. Min got min xizmet ji xwe kiriye min got xizmet diya min ji min dua kiriye. Ew ji çawa ez ê têkevim. Yani heqeten belê. Temaşevanên hêja bernama me dewam dike. Bernama Tecrübeyî Heyat vê heftê mêvanê me Xalê Ebdurehman e. Me pê re xeber da. Di qismê ewil de behsa heyata xwe kir, zaroktiya xwe, gêncîtiya xwe û xizmeta ku ji dê û bavê xwe re kiribû. Qismê di diya de ka me binêrin ew ê ji me re çi behs bike. Xala em dewam bikin. Bi rastî emrê we, zaroktî û ciwantiya we hinkî zehmetî derbas bûye. Dî nizanim zarokê we jî wisa nin ya wê ne wisa bin. Elhamdulillah, elhamdulillah. Behsa zaroka bike ji me re. Zarokê çi hene li dora we ne? Wela elhamdulillah zarokê min gişî li ba min in. Û elhamdulillah ji ewil ve jî diçûn diçûn camiyê dersa Quranê digirtin, dersa Quranê didan. Û li mêja xwe pirî wî bi cemaet dikirin. Özellikle Ya ewa wê yanî ji kal û bavê xwe da we wê dîtin. Yanî piştî ki berî piştî ku aîlekê ku hevde bava heta ana ku alim bin miheqeq riya xerab ne mumkun e ku têkeve riya xerab şox şikir ji Xwedê re be. Mesela pîrka min seyîd bû pîrka min Henîf ew jî diya diya min Seyîd bû. Diya min Hemetî jî zatan ew jî damakî seyîdtiyê tê de bû. Yani we diçe seyîdiyê. Diçe seyîdiyê belê heqeten jî pîrka min Hemetî şehîd be yanî seyîd bû. Ayreten zatan diya zaroka jî qîza Şêx Ehmed bû elmê zeman bû. Wî zemanê de zemanê wî de Şêx Ebdurehmanê Axtep hebû, Şêx Ehmedê Şoş hebû û êdînê kîjan bû. Sê heb alimê zeman hebûn, yekî jê xezûrên bû mesela. Ya pişî ku tornê van însana bin ne mimkun e ku heşa xerab derkevin. Îcar çûn camiyê dersa Quranê digirtin heta rojekî ez li ber camîkî de derbas bûm, gedê min Mihemed çû vê dera yanî çûn wira dersa Quranê digirt. Min dî polês di wira derbas bûn, min zanibû ku ew pîrek ew cî jî ne ciyê ku polês herin çimkî malê polês her bû tune bûn. Di wira derbas bûn ez hatim malê min got Mihemed hela min zeke îşe wê polêsê bane ser camiyê. Îşev neçe. Rojkê din serbest dî. Îşev ez zanim kes tê herê. Min kir nekir got welleh ez ê herim. Xwedê wekî wê çawa çûn nat. Na saet bû 12 şevê me dî polîs çarek hatin bedirî. Û derî xistin ma Abdurrahman Nebî min got got şu zaman ismini söyle söyledim söyledim. Got Ekrem nerede? Min got Ekrem wala Allah versin Ekrem bilmiyorum. Got Muhammed nerede? Min got Muhammed sizdedir. Got nasıl biliyorsun bizdedir? Min got Muhammed size min got Muhammed size başka kim götürebilir? Got biliyorsun nerede onu yakaladık? Got onu caminin içinde yakaladık. Yani sanki bir, büyük bir suç. Wala hatim ifade me ifade me girtin û Muhammed jî hat ber derî kir nekir neş avê jî bixwe. Di Remezanê de bû jî. Polîsa neş avê jî bixwe. Muhammed got tîme kir nekir neş avê bixwe. Wala bû bir hasil. Wî birin îca werhasilî kelam yanî her ro diro basî li ser mala me bû. Rojî mala me li qasî cezayî bû em qeta en üst qat bûn. Polîsa basînî wê dera kir sê roja qereqol mala me xwe mêj kirin. Yanî me gişa xistibûn odekî û ya mal derî destê wan de bû. Yek li çû 50 heb dihatin 50 heb çû. Werhasilî kelam wê şevê wî sê rojî de ewan huzûr ji me neşt. Yekî dibirin yekî tarîn. Ewilî ewilî Miherem birin. Wî birin Wizatiyê. Piştî wî hatin Miheme birin. Di eynî şevê de. Piştî wî hatin Silêman birin. Îja hatin ku xanimê jî bin yanî diya zaroka got mala filan kes zanî ew jî hevalkê wan bû. Diya zarok got ez wî însanî nas nakim. Got got tu nas nekî got Silêman gotiye ku ew mala wan nas dike diya mala wan nas dike. Got ez mala wan nas got em ê te jî bibin. Ji diya zaroka re got heyre got ez mala wî nizanim. Heqîqeten jî nas nedike nizanim bû kî ye ji xwe. Bi rastî anosî mezinê xwe got vay filan kes dibê ben bilmiyorum falan ben gelmiyorum şu bû. Got qedin got boş ver rastî diya wî nebirin. Wê şevê wê şevê de Sê neqle hatin zaroka birin û anîn. Her çara jî birin. Werhasilî en son hatin Muharrem berdan. Muharremê mezin berdan hat malê. Ê Muharremê mezin e. Ewî berdan avanê dinê man. Di guzaltîne man. Werhasilî kiram sê rojê me qediya. Piştî sê roja rabûn polîs çûn. Polîs îca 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 re mêjeke keyca li kê derê ne. Binê kîja guzaltî li kê derê îca li ser ya mehkemê here û here. Werastî kerem rojekê eynî saet ez di wî daîreyê de bûm ez ez jekê îş dihatim saet sê şevê bû. Dîsa basînê mala me kiribûn. Ez dûr ve ez hatim saet sê şevê de ku ez hatim ber derî min jê kir ber derî tişî polês in. Min dît çawa polêzê mêze kir, mêze kir got sen de onlardasın eywa. Got sen de onlardasın. Were şim got git qarşî da otur. Daha bîna li qarşî me bûn, daha bîna bû zaten bîna qarşî cezaviyê temamê elêtîka pêxistê bûn. Basqinî temamê mara kirin. Îja ekîb dihat daha biçû, daha ekîb dihat. Werhasilî kelam wê şevê heta sibê Neşrebî ne em rakevin û ne cîran rakevin. Îca elhamdulillah şoş kir yanî cîranê me jî pir ji me razî bûn. Yanî dihatin ku neqlekî ku em nermaribûna ku polês batana ku em nermaribûna çû bera xwe cîranê me didan. Li wan dixistin vê şêkê derê. Ka li ku ne. Ewan cîranê me jî rojkî ji me nego ma çi hale min tê de ne ka ji bo çi hûn da hûn dawa li min çi li me dikin çi ma hûn ji bo we polês ji bo we ber hesis dikin. Rojekî qelbê me neşikandin. Çi bû yanî ji bo çi dihatin? Ji bo krem ka krem li kê derê heye? Ondan sonra bahane olarak yê batına zaroka birana, yê batına gotinê nexweş bikirana, gotinê şoş bikirana. Werhasî kiram wî tiştekî nema ku ji me nedigotin. Îca sir bahane roj kî dîsa Muharrem Batmanî bexşê Ekrem Batmanî bû. Ya yê kesî jê tune bû. Ez çûm li dûraqê sekinê min dî yek hat me kî ev jî polîs bûn. Az min li ber sekinê got got sen nerê gidiyorsun? Ez jî az bûm. Got sana ne ben nerê gidiyorum yani. Ez pêr xeyîdî min zanû polîs e kefîl serî wî ez pêr xeyîdî min got bi salan em got ben nêrî gidiyorum. Werhasilî ez xeyîdîm wela dengê xwe nekir û vegerî hat. Yani em bi kure çûna polîs pey me bûn. Ev sene kaç e yani tu behsa? Sene 96, 97, 98 ev bû yani. Heta 2000 jî yani heta 2005 jî besxêwan ser me hebû yani. Ya dara kiriye ji bo yekî dinê xalê zaroka mahkum ji bo ji bo wî dihat merasîs kirin ka li kê derê ye. Îja ben ku heyra wele ma herê xalê zaroka feqet çima çê ji me dipirsi yara bayê birayê wê ne jê pirsin be çima tu merasîs kî. Gona xwawiye em tên em emniyet dibê gere hûn her xwawî bilgî bisîn ka birî li kê derê heyra me got xwedê em nizan kê derê. Her hûn dewlet her wî bin şikutin bînin. Îja ji heftê carkî min taqîbatê merasîs kirine. Îcar çawa dewam kir? Bi rastî piştî ku Xwedê wî rehmet kir ji bo wiya wî dest me berdan. Û piştî ku Ekrem jî hat girtin ew jî pişkî ji bo Silêman jî hatin Silêman jî birin piştî ew jî çûn wî misêwa yanî biçûna kîja camî li pey bûn. Îca hatin wexta du ket Silêman ket mehkemê jî ez eyn hazir bûm mehkemê de. Sawcî jê pirsî got Silêman sen biliyorsun senin sucun nedir? Got söyle savcı bey. Got senin sucun filan camide ders almak, filan camide ders girmek, filan, filan camide sen sorumluydun, senin sucun budur. Silêman jî eyn vegan got wala ger benim sucum buysa got ben sucumu kabul etmişim. Got o zaman 15 yıl ağır ceza. 15 yıl ağır ceza da Silêman. Û Silêman jî misqalî zerre wê jî neqeribî, misqalî zerre. Û wera wera piştî ku ceza lê birûn dan wê çûn û Ekrem çawa hat girtin? Ekrem jî li Batmanê girtin em pê nehesiyan hefta min qediya ez pê hesiyam gotin min Ekrem girtine. Bira wî çû Batmanê. Ez çûm Batmanê çûm mala xezûrî wî min got girtine got were girtine. Ez çûm emniyetê min dîlekçe da savciyê min got Ekrem nêrdedir? Min got Ekrem got Diyarbakir'dadir. Ez rabûm ez hatim Diyarbakir çûm nîşa min dîlekçe da savciyê Diyarbakir. Min got nimêza kir got Ekremî sorî min got evet got Ekrem Batman'dadir got Batman'da yaqalamî Batman'dadir. Dîsa çûm Batmanê ez çûm sawîcekî dinê za sawîcekî Yasirî bû. Dîsa min direkte lemêze kir. Rabû telefonê Güzatî Brûsî kir. Got Ekrem Qirawizin neredeyse got bana bildirin. Yani wela qapat kir. Piştî wî bi nehde deqa demekî cevab nehat. Dîsa sawcî telefon kir. Got niye bana bildirmiyorsun Ekrem nerededir? Got tamam. Demek jî gotim Ekrem Diyarbakır'dadır. Me telefonê qapat kir. Min got Ekrem Diyarbakır'dadır. Zira min vegerê hatim. Ez du carar çim têm belê Batman, Diyarbakır Batman. Werhasî kelam ez çûm dîlekçi da sawcî Lemêze kir, telefon kir, zatî bi rûsî kir. Xeber dan, bi rastî tabî zimanê xwe bi çavê xeber dan. Min telefonê li erdê xist got sen me ne istiyorsun? Got ben Ekremî istiyorum. Ekrem nerededir? Ben got nereye gitmiş? Got tamam got burada got gözaltındadır. Got o zaman ben onunla görüşmek istiyorum. Bana gösterin. Wala rabû pizî leksê nivsand. Wanî guştin wala çû baxirê ez û diyayê min te de çûn. Em çûn se em yê sirayê li wê dira ba em yê sirayê vê dira polîs qereqolê li vê dira. Ez çûm vê dira min dilekçe da got bo datim doxrî dir. Got em çûne nir me em pêre guştmîş bûn Ekrem hat. Yê me got xêrê çi mesele çi me hatî girtin got wala me ewlî min girtin û dawiyê min xistin guzatiyê ji guzatiyê got dîsa min Xistin cezaviyê ku dîsa min girtin. Ku dîsa min xistin guzartiyê ku mesele viya wê. Îzara bû min dilekçe da. Piştî ku min netîce fêm kir min dilekçe da. Min dilekçe da Avrupa İnsan Hakları, ondan sonra Cumhurbaşkanı, Başbakan, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, elvedera çûm İnsan Hakları Dergi Başkanıya vedera. Wextê texmîna min de Osman Baydemir dernek başkanê wan bû. Wellahî ewî însanî got ku senî tebrîk ediyorum got şimdiye qeder got kimse başvurmemiş got kimse gelip dilekçe gelip vermemiş got senî tebrik ediyorum. İnsan Hakları Derneği. İnsan Derneği. Got şimdiye qeder kimse yani sizin grubunda sizin şehrinde kimse dilekçe vermemiş. Yani hakikaten ji wê wextê li ber insan hakları mutlaka sivil polîs hebûn. Yani her kes newrî biçûne yani ya. Kî biçûne wan takîb dikirin. Wele piştî ku min ez çûmê zira jî yanî îca min pirdê wê ser însa însan a dereng başxaniyê ew kê Manîsa miletvekîlî bi texmîna min de li ew kê li Anqerê. Meclîs însan a Komisyonê wisa Manîsa miletvekîlî navî wela min zanibû navî ji wî kiriye. Min jê re cêrek şeşand. Cevap dihatin cevap. Cevap dihat tamamê mektûban cevap ji min dihat. Çi digotin? Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ya mêjin af örgütî. Ji af örgütî ji min re ji min re nehat feqet ji ebûkatî re hat. Telefonî ebûkatî wî kirin. Gotibû qet eyle bir şey vardır yani yani gözaltına alınmış ondan sonra tekrar cezaevine koyulmuş ondan sonra tekrar gözaltına alınmış doğrudur. Ebûkatî gotibû doğrudur. Ya piştî wî min sê çar reza min ebûkatî wî dî min got çawa bû got ez bire telefon kirine ew efû gotiye gotiye ku tişkî wisa min gotiye tişkî wisa gotiye min telefonî bavê jî bikin telefonî te nekirine min got telefonî min nekirine ji efû gotiye. Wala bi rastî kiram bûya yanî Silêman pir li ser me çêbû. Çend sal e hepsê de ye? Va 12 sal e hepsê de ye. Efendim söyleyeyim. Mahkeme wî qediya zaten sonra em wî deh salê di mahkemê de em serê roja ku mahkemeyê bûna em serê sibê diçûne heta heşt neyê şevê em ber derî mahkemeyê bûn. Ku serma bûna havê havîn bûna em ber derî mahkemeyê bûn. Îca yanî nerif ke em biçûna hundir jî. Yasa nerîstin em derve bûn. Li ber sermayê, li ber tavê, li ber germê. Elhamdulillah çok şükür piştî ku ceza birîn axirê em ji mehkema xelas bûn. Îca wî dan vê dera îca wextê ku nû wî girtin li Batmanê wî xistin cezaviyê. Îca wexta ku ez çûm gurişa wî wextê ku hat min dî keniya wisa kenekî hewa ecêb keniya. Min yanî min di qelbê xwe de min got min got ku Ekrem aqilê xwe winda kiriye ku çima xwe dikene. Îca hat min got Ekrem law çi bûye ma te aqilê xwe winda kiriye xwe dikenî. Got baba wela ku min aqilê xwe winda nekiriye. Got hinek hevalên min hene ku îsal deh sal ma nedîtiye min îro ez van val vî de ma dîtiye loma ez neşerî me yanî. Got min kesî nedî yanî heqeten piştî ku ez min vî de ez elhamdulillah hevalê xwe pir dibînim li ba hevalên min ez neşerî me wele yanî qet nexem mayî bî elhamdulillah. Yanî rojekî me qelbî wî neşt me negot law ma ev çi hal em ke em têde ne wiqa mesela em çûn gurişa wî em çûn mehkema wî çiqas cara ku em çûna gurişê jî me digot Ekrem meraq meke Xwedê mezin e ew jî teselî da me dorê me jî teselî didayê. Yanî rojekî me negot Ekrem ev çi hal bû te me xistê hero diro mehkeme û hero diro ber deriyê cezaviya û îşkence û filan elhamdulillah şoş ku rojekî me qelbê wan neşikand û me her daîma me teselî dida me digot Nîhet ji bo Xwedê ye, ji bo riza Xwedê ye. Yanî elhamdulillah em şereflî însan in. Ji bo xatirê Îslamê, ji bo xatirê Quranê ye. Ne ji bo xatirê hesar şî pîçî ku em pê em bêjin wela Ekrem çima tawa kir. Ji bo Xwedê ye elhamdulillah. Ji bo Îslamê ye. Yanî heqeten jî wisa bû. Wela bira. Yê hûn diçin barê tên vê gal kê derê? Tu aneke li bay bû tê elhamdulillah jî xwe memnûn e çaş kir. Jî xwe razî yanî. Ji me hêjar kêm çûn wî dibînin elhamdulillah. Mehê carkî. Mehê carkî belê. Û heftê du roja jî telefon dike me xeber didin. Şoş kir yanî em em jî dibêjin birê ya Rebî ciyê wan xweş be, bira huzûlî bin, li ku dibe bira be ji me re ferq nake. Ne zehmet e çûna Bayburtê û hatinê. Wele çûna Bayburtê pir zehmet e feqet em zewq em zewq tînin. Li gorî ku zehmet e jî yanî îsal em di berfê de em çûn Xwedê zane em di berfê de man şev nîvê şevê. Em ser erebeyê çûn du saeta sê saeta em berfê de man. Ji ber sermayê û ji ber tîpî û ji ber ku berf dihat disa îca lastîkê me jî neqa lastîkî bû îca erebe jî neçû. Em nêzîkî êvarê saet sê şevê de em serî şiyakê man berfê de û me dî hinek erebe sekinî ew kiriye yanî stop kiriye. Me dî 10 15 însan ji wir dihat me got eceba vana kî ne vê şevê belê. Himekî li pêşiya me yarim otoboskê wî jî berfê de maye. Îca piştî ku me dibînin mêze dikin ku erebe maye niyat gundê wan bihat. Wela hat û got em ereba wî dexin. Wela ereba me tab dan û xwedê me dixwest dexist bi zor em çûn heta jor. Wela Xwedê yardim kir. Yanî heta ku bexwegiyan bay bû tê biçûk li her yezûrî ve elhamdulillah me lastîk qal lastîk me kirî. Em bi xwe lastîk hatin wisa em nikarin bihatana. Yanî çok şükür zor e jî feqet Em pê hizûrî ne yanî elhamdulillah ben xweş e yanî. Em em nabî ka Ekrem şehar bû. Em wî wî nadinê. Ê ka piştî ewqa hem we zaroktiya xwe û ciwantiya xwe da kişand hem zarok derdê wan her çiqa erê ji bo Xwedê bû lê dîsa zehmetîkî heye zehmetîkî dide ser însane. We çi fehm kir ji heyatê ji emrê xwe? Wela heyata min yanî bi sebeb ku elhamdulillah ku em misliman ez memnûn im. Û zarokê min elhamdulillah misliman in. Û ez ji zarokê xwe neaziz im. Ana wexta ku ku yanî ku dawa me dawekî batil bûna, ez ê pir huzûrsîz bûma. Ez ê pir aziz bûma. Fada elhamdulillah çok şükür zarokê min gişt misliman in û ehlê nimêj û taatê ne û di emrê Xwedê de ne û di emrê min de ne. Û bi minasebetî mesela serê sibê ez radim diçim dikanê li wê dera gişt ji ber min radim tên destê min elhamdulillah. Yani ez ji wan memnûn im çok şükür. Emrê we çi ye xanım? Emrê min aslında ana ana yani nüfus di nüfusê de ez 62 me fakat aslında emrê min 65 sale ye. 65. Belê. Pir zêde nîne hê. Na elhamdülillah çok şükür çok şükür belê baş elhamdülillah. Yani bir sebeb ku elhamdülillah ku em Müslüman na Müslüman da ez huzurlî me. Ana mesela wa diya wan şiya bi tenê me jî li malê dîsa jî ez huzûrlî me. Zaten dibê îslam yanî huzûrî îslamê de heqeten jî însan wexta ku misliman be huzûrlî her daîm e. Îca elhamdulillah ku em misliman ev na misliman de ne û zarokên min jî misliman in û em ji wan neazin ana wexta ku mesela ku min got ku dawekî batilî bûna wele em merivê bi çolê ketana jî ne piştî ku mesela kulfet rehmet kir û ku zarok jî ku ne baş bûna û her yekî jî bûna Merivê be berezdarî bûne niyet merivê feryad kirana. Feda elhamdulillah çok şükür zarokên min Müslüman in û di emrê min de ne û ji min hez dikin ew jî wan hez dikin ew jî min hez dikin. We bavê xwe di emrekî biçûk de hinda kir, diya xwe dîsa û xatî Xwedê rehma xwe lê bike dîsa ew jî pir zêde yê emrê wê pir zêde tune bû wefat kir. sal falan bû belê. We vî qewetê ji kê derxistin qeweta ku we sebir kir û we. Wela qewet min ji îslamê girt. Yanî heqeten Yanî ew xizmeta ku min ji diya xwe re kir û min ji bavê xwe re kir û ku min ji bi van zarokan re ku ez ji wan nebûm enger ji bi xatirê ku çûn camiya ji xwe re nimêj kirin dersa Quranê girtin yanî min huzûr min ew yanî min xwe ji wan stend. Ana wexta ku meriv misliman be û ku meriv îmanê me temam be meriv meriv nakeve çixmazê yanî. Meriv her daîma di rêya rast de ye. Însan wexta ku Misliman be îmana quwetlî be tu car perîşan nabe ne cîkî jî perîşan nabe. Özellikle mesela ku min elhamdulillah bi xizmeta dê bavê xwe kir ku dê bavê min ji min razî bûn û înşallah wê zarokê min jî ez ê ji wan razî bim înşallah. Yani însan wexta ku ji bo Xwedê be înşallah Xwe Teala ji bo wî ye wele. Xwedê ji te jî razî be. Xeberdana xwe da hûn çi dikarin ji me bêjin? Wele ez ê ji Ekrem re dawê xwe re pir selam jê dibêjim. Ez têm çavê wî û Xwedê alim yardimcî Misliman re kişa be înşallah. Û ew navê me tam bin Ewropayê ew jî selamê xwe jê dibêjim û xwe em jî li wê de selamê xwe jê dibêjim. Û Xwedê Teala xweta Misliman bide înşallah. Xwedê Teala Misliman perîşan neke ey vem Xwedê ye. Xwedê Teala îmanekî xwetlî sebrekî cemî bide Mislimana. Û xweta destê me ji dawa Mislimana neqetîne înşallah ku ez ji ewlî ve elhamdulillah bi nav Misliman heta ne jî heta mirinê jî Xwedê Teala destê me ji dawa Mislimana neqetîne înşallah. Û Xwedê Teala me têxe ber duayê Mislimana wele em hî mirî ji Xweda xwe dikin başqe elhamdulillah ew şikayetî me tune elhamdulillah madem ji Xwedayê xwe razî ne wele. Gerçi me pirî şkence xwar ji bo diya xwe jî ji bo bavê xwe jî û ji bo Ekrem jî û ji bo van ku zarok mesela ku heftê carkî dahat dibûn û tanî jî Dîsa jî me şikir dikir, me îsyan nekir, me negot. Ev çi bû ya Rebî em ketine hemişxanê re me misqalî zerre me şikayet nekir û me ji Xwedayê xwe ew nebûn yanî haşa kes nikare ji Xwedê aciz be zaten. Yanî em şikrê Xwedê ya daîm dikin elhamdulillah. Xwedê ji we razî be. Xwedê xêra we qebûl bike înşallah. Ser çawa ratin ev teşekkür dikim ez jî ji hatina we Xwedê ji we razî be. Ser çavê min e. Belê temaşevanên hêja em ê bernama xwe li vê derş biqedînin. Vê heftê mêvanê me Xalê Ebdurehman bû. Wekî ku we jî heyata wî temaşe kir. Heqetê ji zaroktiyê dest pê bike heta vê umrê xwe jî ji bo vê dinyayê pir zehmetî kişandiye. Înşallah ew ê bibe kefaret ji bo axretê. Van tiştê ku kişandiye û van xizmetê ku kiriye. Kam binêrin heftiyat pêşta em ê li kuê derbin mêvanê me wê kî be heta hefteyek din.